Îro roja hezkiriya ye. Her roj bi meya sor dema min çîrokên şer û şevên giran bo te vedigotin, me pêkve li asîmanê tarî dinêrî û stêrk didotin. Dema te bi pêçiyên xwe yên nazenîn rojên jiyana me ya nû dijimartin, me xermaneya derdorê heyvê wekî nanê şikeva dipat. Tu ji ajelan ditirsiyayî lê mirov bûn yên jehr belav dikirin. Tu Tirk bûyî û ez Kurd. Lê te ji gelek Kurdan bêhtir ew eşq û evîna dilê min ya xaka min dizanî û te dilê xwe kire pir ji bo gihiştina min a wê xakê. Û em wiha axifîbûn wê şevê. Delalê, eger ez zindî neçim gundê xwe, ez hez nakim miriyê min jî biçe. Devera ez zindî lê ne azad bim, bila miriyê min jî lê nemîne. Û te wiha gotibû. Eger ez te zindî nebim wê erdê, dilê min gora te ye. Sîng û berê min xaka te ye. Çavê min ew kaniyên zozanên welatê te ne ewên tu bi şev û roj qala wan dikî. Keziyên min rêkên çiyayên te, pora min dar û daristanên bihara welatê te ne. Lêvên min bax û bostan, bejn û bala min dîroka erda te ye. Keçika me ya porzerik zimanê te ye. Tu yê qet bê welat nemînî ji ber ez welatê te me. Wê şevê dema min û te li asîmanan temaşeyê erdê dikir, em dibûn destan, em dibûn çîrok, em dibûn dîrok. Ez mirovekî dîn û har, mêrkuj û hov û bê rehm û bê pergal, tu jineke nazik û hestiyar, zana jîr û bi pergal, her roj ji nûv re te ez kirim dildar. Ji bo hemî mirovên dilê xwe ji bo evînê kirî gor.